کوچبرên Ereb bi kêmî ji salê 1890 ve hatine Amerîka. Gelek destpêkê ji bo derfetên aborî hatin lê paşê ji ber aloziyên siyasî li welatên wan. Erkê Mûzexaneya Niştîmanî ya Amerîkiyên Ereb li bajarê Dearborn li Michigan ew ku nîşan bide çawa ev koçber bûne beşek ji tevneya civaka Amerîkî. Em çîroka Amerîkiyên Ereb bi dengên Amerîkiyên Ereb dibêjin. Ew bi gotinên xwe behsa ezmûna xwe dikin. Ev yek nûnertiyeke bêtir rast û durust dide xelkê di derbarê wateya nasnameya Amerîkiyên Ereb de. Ev çîroka koçberiyê di nav civaka Amerîkî de baş nehatiye zanîn û tiştên hindik ku Amerîkî derbarê Ereban dizanin piraniya wextê bi şêweyê wêneyên neyênî gihiştiye wan. یا هەری دیار وێنەیە عەرەبێ بە هەرسا عەرەبێ تێرۆریست و ترسا ji عەرەبێ کۆژ دەرڤەت هەیە. Ez باwer dikim ew ya herî diyar e lê zêde hatiye bikaranîn. Ez bawer dikim yek ji wêneyên neyêniyên herî ziyandar ku niha di mîdyaya Amerîkî de heye derbarê jina Ereb ya tepeserkirî ye. Mûzexane hewl dide van çîrokan serrast bike. Yek pêşangeh dide ber hev ka çawa biyanî li Ereban dinêrin û çawa Amerîkiyên Ereb xwe dibînin. Mûzexane ezmûna tevahî ya Amerîkiyên Ereb parve dike, wekû jiyana kar, kesên ku xizmeta welatê xwe kirine, hunermend û karê wan, jiyana rojane û tiştên ku di mitbexa Erebî de peyda dibin. Em ne hergav bersiva têgehên şaş û çîrokan didin. Tevî ku ev yek peşekî serekî yê ji karê me û wekî handaneke serekî bû ji bo vekirina micexaneyeke wisa lê em her wiha xwe wekî xwe pêşkeş dikin. Amerîkiyên Ereb yên navdar jî li vir hatine nîşandan. Ev maseya Joseph Hager e, koçberê Libnanî ku markeya Hager ya pantolonên mêran sala 1926 damezrand. Di nav tiştên rengereng ku mûzexane nîşan dide, lîsteya rêwiyên Amerîkiyên Ereb ku di nav gemiya Titanic de bûn, ewa ku sala 1919 bin av bû. Her wiha zehmetiyên derbarê têgihiştinên oliyên şaş hene. Nîvê ravenda Amerîkiyên Ereb Xristiyan e. Di rastiyê de koçberên destpêkê ku di dawiya sed sala 19 û destpêka bîstan de hatin bi piranî Xristiyan bûn. Amerîkiyên Ereb ravendeke rengereng e ku ji 22 welatên Ereb tên, ji Bakurê Efrîqayê bigire heta bi Rojavayê Asyayê. Lê dema ku li Amerîka bi cih dibin, rêvebera mûzexaneyê dibêje ew dibin Amerîkî bi qasî ku Ereb bin. Ji bo raporta Dora McCord li Dearborn, Michigan, Sîrwan Quço, Dengê Amerîka.